Nêzîkî pênc sal e wekû xelkê gundê Çelkê dibêjin. Hikûmetê soz dabû me ji ber erdên me ew ên ber bi bajêrvaniyê û proje ketîn qerebûya me bête dan û li dîv ew cihên em destnîşan bikeyn. Lê ta nûke beşek hatine qerebûkirin û ne li wan cihên bo me hatine destnîşankirin. Belku li hin cihên dî û yên dî jî mayne ve. Hikmetê gotke me banga çelkî, banga çelkî dîdene me, 15 sedê dîdene me, em dê va kula rakeyn, em serdeştê jî dîkeyne qet'e teslîmê hingo ken, gel beja da çelkî. Hikmetê nekiriye, em razî nabîn. Hikmet vê gavê jî biket em di razî ne. Bes wextê neketin, Çû erdê banga çelkî tewzî kir bê gund. Ew girêbest hate girêdan û bes wek heta nûke ew tiştê di girêbestê de hatî hikmetê êk sedî jî pêgirî pê nekiriye. Û her girêbesta bi xwe de jî gotiye her layenekê pêgirî vê girêbestê nekir otomatîken girêbest dête hilweşandin. Me xwest daxuyaniya Serokatiya Şarwaniya Dêrelûkê wergirîn. Lê amade nebûn çi daxuyaniyan bidin. Xelkê gundî jî dibêjin, ji ber ku hikûmet pabendî xalên girêbestê nebûye di navbera xelkê gundî û hikûmetê. Ji ber hindê em êdî kar bi wê girêbestê nakin ya ku berî pênc sala hatiye îmzakirin. Ew hikûmetê wextê xwe de bûme kirî eger vê bi cih bînîtin heta heta vê evî de jî em amadey ne her wekî berê. Eger ne ev rû wê ve Ev rû me gotî ev xilas divê lê ve hikûmet bi cih neînîtin, eqda me xilas em diçin erdê xwe tewzî kin, hikûmetê moyê divê erdî naçîtin. Lê 8 8 2011 girêbestek di navbera cûtyarên gundê Çelkê û bajêrvaniya Nahya Dêrelûk hate îmzakirin ku ji pênc xalan pêk hatibû. Lê wekû xelkî gundî dibêjin, her ji roja îmzakirina ewê girêbestê û tanoke hikûmet pabendî xalên girêbestê nebûye. Lewma jî li dîv xala çareya girêbestê ku tê de hatiye, her demê bajêrvaniyê ev xalên girêbestê bi cih neînan li wî demî ev girêbeste dihête hilweşandin. Lewma jî êdî em danpêdanê bi vê girêbestê nakeyn. Nihat Weremarî NRT, Gundê Çelkê li sinûrê Nahya Dêrelûk.